Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi daxuyaniyekê dan zanîn ku di operasyona li Reqayê de 82 kesên ku tevlî tevlîhevî li herêmê belav dikirin hatin girtin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatê Sûriyê derbarê encamên operasyona ewlehiyê ya berfereh a ku bi hevkariya hêzên Qesedê û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ li bajaroka El Hemrat a Rojhilatê Kantona Reqayê dane destpêkirin daxuyaniyek parve kir. Daxuyaniyê tekez kir ku di operasyonê de 82 kesên ku tevlîhevî li herêmê belav dikirin hatin girtin û hejmareke çek û cebilxane yên ku di destê wan de bûn hatin desteserkirin. Operasyona ewlehiyê 29 Çileyê li ser daxwaza şêx û rûspiyên eşîran û di encama şerên ku di navbera eşîra El Midlec û eşîra El Cemmasa de qewimî dest pê kir. بطلب من وجهاء العشائر وكبار السن وأهالينا في منطقة Li ser daxwaza rûspiyên eşîran û gelê me yên li herêma Hemrat a girêdayî Reqayê agahiya me çêbû ku hin kes ji eşîrên Midlej û El Cemasa çek hilgirtine û armanc dikin nakokiyan û aloziyê li herêmê biçînin. Lewma em wek hêzên ewlekariya hundirîn yekser me dest bi vê operasyonê kir. Operasyon serkeftî bû û tê de hemû kesên ku çek hilgirtibûn û dixwestin aramiyê têk bibin hatin girtin. كانت الحملة تمت بنجاح في منطقة الحمراء.